Bi boneya derbasbûna salekî li ser koçbarkirina xebatkar Ednan Beşîr, Rêxistina Domîz ya PDKS'ê seredana malbata wî li kampa Domîz kir. Duh şandek ji Komîta Rewşenbîrî û Ragihandinê di Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de seredana mala xebatkarê koçbarkirî Ednan Beşîr Remedan kir û sersaxî ji malbata wî re xwest. Şanda Rêxistina Domîz her yek ji berpirsê Komîta Rewşenbîrî û Ragihandinê Mistefa Behrem û Mehmûd Şahîn û endamên Encûmena Herêmî ya PDKS'ê û hejmarek ji endamên Komîta Rewşenbîrî û Ragihandinê pêk dihat. Şanda Komîta Rewşenbîrî û Ragihandinê di Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de behsa rol û helwêst û xebata Ednan Beşîr di ber doza Kurdî de kirin û di dawiyê de Wêneya Ednan Beşîr pêşkêşî malbatê kir. Xebatkarê Kurd Ednan Beşîr Remedan endamê Encûmena Herêmî ya PDK-Sê bû û berpirsê ragihandina Domîz yê berê bû û li ser rê û rêbaza Barzaniyê nemir ta ku koça dawî kir.